Belê temaşevanên hêja kongreyekî girîng sêyemîn kongreya Yekîtiya Nivîskarên Kurdistan Sûriye ku li Qamişlo birêve diçe. Ebdulsemed Mehmûd nivîskar her wiha endamê kongreyê ji Qamişlo li gel min e. Silav bo te kekê Ebdulsemed. Kongreya we pîroz bê destpêkê de. Girîngiya lidarxistina kongreya we ji bo wêjeya Kurdî, ji bo edebiyata Kurdî li Rojavayê Kurdistanê çi ye? Destpêkê de nirxandina te di wê derbarê de bigirim. Spas, spas bo we, spas bo Kurdistan 24 û her wiha hemû şopênerên wê. Belê îro 29 heyva hefta li hola Efrînê li bajarê Qamişlo sêyemîn Kongreyê Yekîtiya Nivîskarên Kurdistana Sûriya li dar ket û heta vê kêlîka ku ez ware be jî hê berdewam e. Ji xwe ev kongir kongreyê yasayî ye ê ku her du salan li dar dikeve. Gelek xalên giring li ber destê kongir hebû hatin guftûgokirin û bi rengekî serkeftî kesên amade li ser rawestiyan û nirxandin û beryarên ku xizmeta çanda kurdî bi tevayî bike hatine stendin. Her wiha bi xwe di van rewşên awarte de, di van astengiya de ê ku welatê me têr dibûrî, dema ku me karî em vî kongirî îro li bajarê Qamişlo li dar xînin û vê jimara ji nivîskaran di vî kongirî de beşdar bibin û derbarî pirsa kurdî û çanda kurdî û rêzman û zimanê kurdî de guftugoyî bikin, em bînin ew bi xwe serkeftin e. Hêjayê gotinê ku endamên Yekitiya Nivîskarên Kurdistana Sûriyeyê li hundir û derveyî welat 182 endam in, 104 endam beşdarî kongir bûne, di çê beşdarî li holê li Qamişlo yan di riya Zoomê de ji Ewropa û ji Herêma Kurdistanê. Kekê Ebdulsemed, belê Kekê Ebdulsemed sedema ku nekarîn beşdar in çi bû? We bi xwe ew biryar girt ku ê ku nikaribin beşdar bibin bila bi Zoomê yan jî bi riya înternetê beşdar bibin yan jî astengî hebûn li pêş? Na, li gor peyrewa hundirî a navxweyî a Yekîtiya Nivîskarên Kurdistana Sûriya ji mafê her nivîskariyê ku beşdarî kongir bibe û hemû endamên yekîtiya me hatine agahdarin ku kongir li dar in û hatine yanî vexwendî kongir bûne lê ew kesê ku nikarin hin ji ber rewşên wan û hin kes rewşên wan î taybet hebûn, ti beryarê awarte û taybet di mafê kesî tune ku dûrî kongir bikeve. Kekê Ebdulsemed yanî wekî nivîskarekî çalak li ser xakê li Rojavayê Kurdistanê, rewşa wêjeya kurdî li Rojavayê Kurdistanê niha di çi astê de ye û ev kongre dikare çawa bibe alîkar, yarmetîder Ji bo wêjeya kurdî li Rojavayê Kurdistan. Belê. Ji xwe ji armancên sereke yê Yekîtiya Nivîskarên Kurdistan û Sûriya û her wiha hemî yekîtiyên nivîskarên Kurda ew parastina parastin û pêşxistina ziman û çanda kurdî bi tevayî her wisa parastina mafên nivîskara û alîkarî û piştgiriya wan a. Em jî wek nimûne wek Yekîtiya Nivîskaran di dema borî de me karîbû em jimareke baş ji ên nivîskaran çap bikin, em kovarek diweşînin her sê heyvan bi zimanê kurdî, erebî. Em hewl didin piştgiriya nivîskarên nivîskaran bikin li gor karînên xwe çi madî be çi manewî be. Ev erkê me nî sereke ne û em dibînin jî di van rewşa de û di vê vê qeyrana ku Sûrî bi tevayî tê derbas dibe û Kurd li Rojavayê Kurdistanê tê derbas dibin, ev kongir lidarxistina wê bi xwe ew encameke û serkeftineke lê em ê dîs jî berdewam bin û em ê li gor karînê xwe xizmeta çand û zimanê xwe bikin. Gelek spas Kekê Ebdulsemed Mehmûd, her wiha carek din silav bo kongreya we ji Qamişlo li gel me bû.